Bi boneya Roja Cîhanê ya Rakirina Nexwendanê semînerek hat lidarxistin li Navenda Biratî bi navnîşana Dixwazim fêr bibim. Li vê navendê beşdar bû hejmarek ji çalakvanan. Semînervanê vê semînerê ew jî Mehmûd Qadir nûnerê Komela Birayetî li Kobanê. Hemlek me hebû bi navê Bidî Etelem. Yanî îro yewm dewlî li me hulûmî bû, me xwest em karek li Kobanê bikin. Me fealiyek wek nedwek hîwarî wedî me çêkir. Me fealiyet dawet kiribûn, partî hebûn, ji kantonê hebûn, medenî misteqil hebûn. Her kesî hat berê rayê xwe da û yek di du eyne hebûn ji êmê Zewil Hesed Xasa, wan jî tecrûba xwe yê heyatê da ji me re got. Di semînerê de guftûgo çêbû li ser bivên nexwendanê di civakê de ku ew nexweşiyek e civakê roj bi roj pêş dixe. Em bêvîne munezematê dorê, munezematê însanî di va rewşê şoreş tê de, di rewşê alem mihtac e, alîkar bin bi proja va mamostan re, va tiştekî gelekî fayda xwe li ser vî miletî heye, ji ber ku miletê hane Ku gihîştî hedaretê û dinya û ilm, be bi ilm, bi perwerdeyî gihîştinêkê, ne bi cehlê gihîştinêkê. Di heman mijarê de hate xuyakirin ku pêla nexwendanê di civaka Sûrî bi giştî de di berî şoreşa Sûrî de di sala 2009 de dakete 8%, lê ev yeka roj bi roj zêde dibe. Em dixwazin alîkariya vî karî hîn zêde bibe. Em ji Munezematê Mujtemeyî Duwelî û ê Medenî em giştiya dixwazin ino ku vî karî bikin leeno telîm li ba me nemaye. Wek mentîqê ereba ku çiqas tune ye wan ba wan qesf heye, tişt tê ew hene, teyare hene bes li ba me jî ku va tişta tune telîm dare. Em dixwazin ino hîfazê ser telîmê mentîqê xwe bikin. Li dawiya semînerê hate xuyakirin sedemên belavbûna diyardeya nexwendanên, ew jî dûrketina zarokan ji dibistanan û neabûriya rewşa asayî û wêranbûna rewşa aborî di civakê de. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanê.